باش خو دکارن هجاو دلا از مامۆستا شادی وەرەمەش بۆ پرتوکا چاند و سنج ناوی سسێ ئیرۆ وانەیە ئەمە لەسەر جیواکبوون و سنجە شخوای وەختا گۆ ئەم بخوازن قاڵە جیواکبوونێ بکەین بەری هەر شتی گەرەکەم نازم کا ئەف جیواکبوونە هەنێ چاوە چێ بوویە تشێ تێ بێژی تێکیلی ناوبەرە مرۆڤبوون و جیواکبوونێ دە چییە و لەگۆری وێنە ئەم دەرباسی وانەیە خوا ببن بەری هەر شتی ji بۆ ئەم قاڵە civakbûnê bikin kam naz bi ka civakbûn çawa çêbûyê ji xwe civakbûn ji hin kesan hin mirovan çêbûyî ku giyan hev wek civakekê avakirine ew civaka hanê ji xwe diriya mirovan de hatiye avakirin ji aliyekê din de jî ew mirovê hanê jî ji ber wê civaka hanê heya roja me ana jî berdewam kirin yanî hebûna mirovan di dema me ana de ji ber civakbûna di wê dema hanê de bû ew rengê hebûna got didîtin yan jî ew civakbûna got didîtin wek rengekî berdewamkirina hebûna wayî ji ber got di dema civaka xwezayî de li gorî xwezaya got dijîn ew qas lawirên derdora wana ew qas tebayên derdora wa kombûna wan mirovan bi hev re wek hêzekê ji ware bû ji ber vê yekê ew jî dida xuyanî kirin ku ev hêza ku li cem mirovayî wana bide berdewamkirin yan jî wana bihêle wana bide jiyankirin ji xwe kombûna wa mirova hanê yan jî ew civakbûna haneyî ji ber vê yekê kombûna mirovan hiştiyê mirov bigê asa ku di dema me ana de ew qasî zêde dibe û hebe ji xwe ji bo kombûna mirovan bi hev re ev kesê hanê xwe digînin hev civakekê çê dikin wê civaka hanê jî êdî dihêle civaka me ana bimîne yan jî hebe ji ber çê ji ber got ew kesê hanê di wî cihê zehmet de di wê xwezaya zehmet de xwe digire û digihên vî asa got di dema me ana de mirov hene li vê derê piştî got em dibêjin ew kesê hanê li hevdû kom dibin civakbûn çê dibe êdî rê û rêbaz yan jî rêgezin ji wa kesê hanê re pêwîst e ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin nav têkiliyekî baş xweş dibin di wê dema hanê de ji xwe çand derdikeve êdî bi çandê re jî ji xwe sinc derdikeve li vê derê sinc hebûna sincê ji bo çi ye çawa derdikeve çi erêniya wê na li ser civakê heye ji xwe ew sinc wek rê û rêbaz têkiliya di navbera kesan de didi xuyanîkirin hem jî ew têkiliya di navbera va kesê hanê de wexta got dikeve astekê de wek civakek çê dibe ew civaka hanê wek çandekê jê re heye ew çanda hanê êdî wek rêgezna jê re pêwîst e vê derê sinc derdikeve sinc derdikeve holê ev çawa ev kesê hanê bi hevdû re bidin û bistînin çawa bi xwezaya xwe re bidin û bistînin rengê têkiliya wana bi kîja şeklî bêyanî li vê derê ev her tiştî hanê sinc dide xuyanî kirin ji xwe derketina sincê dihêle mirov heya ast yanî heya dema me ana jî berdewam bike û bimîne ji ber got çê ev têkiliya di navbera va kesê hanê de bi rengekî êdî wek rengê xwezayê rengekî baş û xweş bi hev re bijî li vê derê wexta got mirov digê asa got kombûnek bîna çê dibe civak çê dibe bêjin çandekê derdixîne ew sinc jî derdikeve hêdî hêdî em bêjin digê asekê ew rengê civaka xwezayî li cem wîna çê dibe û bi hev re jiyan dikin lê piştî got em bêjin kesin desilatdar derdikevin êdî li şûna sincê wê çi derxînin tiştekî ku karibin diriya wêna de ji ber got em bêjin sinc rengê têkiliya di navbera mirovan de dida xuyanî kirin her kes wek hev em bêjin dijîn di rengê wek demokrasî em bêjin wek heviyek di navbera wan de hebû êdî ev tiştê got hişt ew civak hanê wek hev be kesin desilatdar dixwazin tiştekî tê xinşûna wê de û ew qas kesê hanî wek hev têkevin bin bandora wa de yan jî têkevin bin destê wa de ji ber vê yekê em bêjin zagon derdixînin zagon ji xwe dibe dixinşûna sinc de ku bi rengekî nivîskî hatî danîn karibin civakê têxin bin destê xwe de têxin bin bandora xwe de bikin wek civakekî bindest êdî tiştê got ew bixwazin li ser bimeşînin ji xwe di talî de jî wek rengê gotina sinc ku heye
الهمبری ویناجی گوتنا اتیک جی هی اتیک شخوا وک رنگی خوندنه که یان جی توریه ام بیجن باش یان جی باشیه آنجی خوزایا رفتارن باش ev rengê got xwendinek ji van reftarê baş re tên kirin ji xwe navê na jî etîk e. Li vê derêwanaya me bi dawî dibe em warin pirsê xwe yî nirxandinê çareser bikin ji xwe di pela bîst û nihadeyê. Çar pirsê nirxandinê ne pirsa yekem dibêje têkiliya di navbera civakbûn û mirovbûnê de diyar bikin. Ji xwe wek em dizanin hebûna mirovan em bêjin ji ber civakê yî û hem hebûna civakê jî bê mirovan negengaz e yan jî çênabe. Etîk tê çûwa tê ye etîk tewriya em bêjin sinciyê bi vî rengî em karin bêjin yan jî ew rengê xwendinekê ji reftarên baş yan jî ji başiyê re ye bi vî rengî em karin jê bêjin etîk. Têkiliya di navbera sinc û etîkê de em bêjî çawaye ji xwe sinc wek her tiştên ku di hundirê civakê de mirov dike wek pêkanîna sinc di hundirê civakê de ji xwe ji mirov jê dibêjî sinc wek rengê xwendinekê jê yan jî tewriyekê jê ji xwe navê ya tê etîk. Pirsa tarî jî dibêjî çi ji bo ku civakbûn berdewam bike çi pêwîst e ji xwe civakbûn girêdayî sincê. Got sinc di wê dema hanê de wexta got ew civaka hanê çêbû sinc tune bana ji xwe ew têkiliya di navbera van kesê hanê de mirov ji xwe nizanî wê kîja rengî derbas bibe ji xwe wê şeqê wê civakbûn jî tune bana. Li vê derê ji bo heke pirsê şagirtan hebin dikarin di internetê ji binî li binî ji mer deynin bibînin di xêr û xweşiyê de.